Dema xweş bibînerên hêja îro 29 Gulan 2024 ji rojan ji roja çarşemê bûyer û geşedanên herî serekî û herî balkêş hem yên li ser asta herêmê û hem jî yên li ser asta cîhanê rû dane em ê ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend sernûçeyên me. Balafireke bêmirov ya dewleta Tirk ya dagirker li ser riya Til Temir Hesekê erebeyek bombebaran kir. Rêveberiya Xweser bersiva gefên rejîma Enqereyê da û got, Hilbijartin mijareke hundirîn a Sûriyeyê ye, Enqere eleqeder nake. Piştî serdana Sûsê partiyên herêmê vê carê Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan ya Sûriyeyê dest bi gera duyemîn a serdanên xwe kir. Desteya Çandinî û Avdanê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk dest bi wergirtina genim ji cotkaran kir. Berê bînerên hêja ser nûçeyên me bûn û niha jê me berfirehîya bultena xwe ya saet heftan ji we re pêşkêş bikin. Nûçeya me ya yekem jî her têkildar êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ye îro balafireke bêmirov ya dewleta Tirk ya dagirker erebeyek li ser riya Til Temir Hesekê bombardûman kir. Nûçeganên me ji cihê bûyerê ragandin ku danê ber nîvro balafireke bêmirov erebeya li ser riya Til Temir Hesekê bombardûman kir lê Têkildarî agahiyên ziyanên ku pêk hatine agahî nehatin parvekirin. Çavlerî ye ku saziyên peywendîdar di nava demên pêş de jî li ser bûyerê agahiyan bi raya giştî re parve bike. Her weke heta kêliya amadekirina vê nûçeyê jî hêzên asêşê li cihê bûyerê lêkolîn û tedbîr werdigirtin. Roja 23 Gulanê jî di encama êrişeke dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê de jinek şehîd û çar sivîlên ku zarok jî di nava wan de birîndar bûbûn. Li herêmê merasîmên cangoriyên azadiyê hebûn, Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê nasnameya du şervanan eşkere kir li Şedadê Şehîd Ehmed û her wiha li Kobanê jî hevalê me yê rojnamevan Welîd bi merasîmên girseyê hatin oxirkirin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ragihand ku du şervanên wan li Dêrazorê şehîd bûne. Navenda Ragihandinê ya Qesedê eşkere kir ku şervanê wan Armanc û Mehdî li herêma Kargehan a bakurê Dêrazorê ji ber qezayekî trafîkê şehîd bûn. Qesedê sersaxî ji malbatên her du şehîdan re xwest û piştrast kir ku ew ê riya wan bidomînin. Li gorî daxuyaniyê nasnameya şehîdan wiha ne. Eymen Osman Kor bi nasnava Armanc li Kobanî ji dayik bûye. 26 Gulana 2024 an li Dêrazorê şehîd bû û Hesen Mihemed El Debbo bi nasnav Mehdî li Dêrazorê ji dayik bûye. 26 Gulana 2024 an li Dêrazorê şehîd bû. Di 27 Gulanê de jî şervanê erka xweparastinê Ehmed Qatîl Kerdûş di encama temasa kehrebeyê de şehîd bûbû. بداية ننحني هاماتنا أمام عظمة الشهداء. Îro ji bo oxirkirina Ehmed El Kerdûş bi sedan şêniyên Şedadê li goristana şehîdan kom bûn. Di merasîmê de kesî naxivîn sersaxî ji malbata şehîd re xwestin û soza domandina şopa şehîdan dan. هؤلاء الأبطال الذين قاتلوا كافة فصائل الإرهاب الداعشية. Dawiyê wesîqeya şehadetê hate xwendin û radestî malbatê hat kirin. Li Kobanê jî merasîma şehîd Welîd Heshemîn hebû. Rojnamevan Welîdî xebatên Nefel Produksiyonê de kar dikir, doh ji ber nexweşiya penceşêrê jiyana xwe ji dest dabû. Welîdî demekî dirêj di Ronahî TV de jî xebat da meşandin, bi merasîmekê li goristana Termîk a li başûrê Kobanê hat oxirkirin. Di merasîmê de malbat û xizmên Welîd, hevalên wî yên rojnamevan û gelek kes amade bûn. Bilê di wexteke ku welatiyên li herêmê dest bi rakirina mewsimê xwe yê çandiniyê kirine de vê carê. Çeteyên dewleta Tirkiyê êrişên xwe yên li ser herêmê jî zêde kirine li Til Temirê, li gundewarên Til Temirê yên ku eniyên xetên pêş yên bi gel çeteyên dewleta Tirkiyê a dagirker in vê carê çeteyan careke din bi çekên giran herêm dan ber guleyan û di encama vê yekê de jî şewat derket li tevî tîmên agirkujiyê jî welatiyan berê xwe dan cihê bûyerê û dest bi vemirandina şewata ku derketiye kirin. Li aliyeke din jî li 40 Axa jî agir bi mewsimê Çandiniyê yên cotkaran ketin di vê çarçoveyê de Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî desteya wê dest bi êdî wergirtina genim kiriye. Îro danên îro agir bi zeviyên gundê Sînan ê Çilaxa ket. Agir bi alîkariya şêniyên bajar û tîmên agirkujiyê yên Tirbespiyê, Girkê li Gêtil Koçer û Rimêlan hate vemirandin. Li gor şêniyan ji ajansa ANHA'yê re diyar kir ku nêzî 150 donim ji zeviyê genim û ceh şewitî. Hêzên asayîşê jî ji aliyê xwe ve têkildarî şewatê dest bi lêkolînan kir. Li aliyekî din jî agirê gobzeviyê gundî Nebî Seîd ê Çilaxa ketibû hate vimrandin. Li gor danê Yekîtiya Cotkaran a Çilaxa di vê şewatê de jî donimeke genim şewitî. Li hêleke din dagirkeriya Tirkiye û çeteyên xwe bi her awayî hewl didin ku agir berdin zeviyên xelkên herêmê. Ji gundê Engilhewa yê di navbera Til Temir û Zirganê de çeteyên dewleta Tirk a dagirker agir bi zeviyan xist. Di encamê de agirê bi plan gihaşte gundê Babilxêr, Benca, Til Werid û Xirbetşeîr yê di navbera Til Temir û Zirganê de. Hemwextî vê yekê cotkar genimê xwe bi lez diçînin û yekser dişînin deboyê wergirtinê. Desteya Çandinî û Avdanê ya Rêveberiya Xweser dest bi wergirtina genim ji cotkaran kiriye. Ev dîme jî ji deboyê genim yên li bajarê Amûdê hatiye kişandin. Niha genimê ku ji cotkaran tê werdigire. Desteyê buhayê kîloya genim bi 31 sentan diyar kiribû. Ji bo wergirtina genim, Rêveberiya Xweseriya Demokratîk deboyên li herêmê amade kiribûn. Li gor desteyê, kapasîteya deboyên wergirtina genim 5000 ton e û qatên ku ava kirine jî têra meylonek tonî dikin. Her îsal di xebatên wergirtina mûsîma genim de Rêveberiya Veguhestinê jî wê cihê xwe bigire. Rêveberiya Veguhestinê wê rêza barhilgirên genim bi rêkxistin bike da ku cotkar bi rehetî genimê xwe radestî depoyan bikin. Di wergirtina mûsima genim ji cotkaran li pêşiya deboyan qerbalixekî mezin ê barhilgiran çêdibe. Ji bo ku ev qerbalix neyê jiyankirin, cotkar bikaribin bi awayekî rehet mûsima xwe derbasî deboyan bikin, îsal Rêveberiya Veguhestinê di xebatên wergirtina genim de wê cî xwe bigire ku wê sireyek ji bo van barhilgiran were amadekirin ku bi awayekî rehet Ev balhilgir derbasî nava debo bibin û genimê xwe radestî deboyê bikin. Agahiyên berfirehtir di warê vê xebatê de di vê raporê de me were pêşkêş bikin. Li Kantona Firatê ji bo wergirtina mewsima genim sê deboyên sereke ku têra 33,000 ton genim dike hatine amadekirin. Her wiha komîteyên taybet ku genim werbigirin û asta wî diyar bikin jî hatine perwerdekirin. Li aliyekî din îsal di xebatên wergirtina mûsimê de Rêveberiya Veguhestinê a Kantona Firatê jî wê cihê xwe bigire. Li ser cihê debo me berê tensîqa xwe jî kir. Merkeza genim tenê genim qebûl dike. Wek tenzîma dorê îş xwe jê naynê. Wek mudîriya neqil û dabîte wê em ê hîsal tenzîma wan bikin. Ji bo ku em hîsal salê karekî baş bo edaletekî baş bidine meşandin him ji bo ajotkar jî û him ji bo cotkara jî ku em karekî rast bidine meşandin û sîstema wan bidine rûşkandin. Rêveberiya Veguhestinê wê li pêşiya deboyên genim barhilgiran bi rêxistin bike. Ji bo ku cotkar di warê radestkirina mûsima xwe de astengî û zehmetiyê nekişînin. Wê sê hevala me bisekinin, di sire bisekinin û jê her makîna kat menşea xwe resmî qut kiriye, nîzamî. Li ser wî esasî mekteb dora wî were qutkirin û navê wî cedwelê de û reqema dora wî were yazîkirin. Li ser vî esasî derbasî cihê deboya genim bibe û cihê me bi heyeta zîraeta re jî nîqaş kirê. Me gotê ku em manşea musbeq qut nekin yanî tenê rojane wek îhtiyaciya debo her deboyekî me 1000 ton e em li ser wî esasî hereket bikin ku ji bo him jî ji bo tenzîm dora ajotkar jî û cotkara jî wek dabîte jî ji bo ku qerbelix jî çênebe. Ji bo cotkaran xebatên bi rêxistinkirina wergirtina barhilgiran li gorî dora wan sûdekî mezin e. Ji ber ku di sala par de kiriya rojane ya her barhilgirekî 25 dolar bû. Cotkar jî neçar bû ku bi roja li benda derbasbûna deboya genim dima. Sedemên vê yekî jî nebirêxistinkirina sireya barhilgiran bû. Dewleta Tirkiya dagirker demokratî demokratîkbûyîna Sûriyeyê ji bo xwe weke xeteriyeke mezin dibîne. Ev yek herî dawiyê hem Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî û hem jî di civîna Konseya Ewlekariya Netewî ya Tirkiyeyê de derket pêş û di van civînan de careke din gef li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hate xwarin. Sedema sereke ya gefê vê carê Hilbijartinên şaredariyên ên ku li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê di yazdehê Hezîranê de pêk werin be, Serokê MHP'ê ku beşek ji koalîsyona ku niha hikûmeta Tirkiyeyê ava kiriye, Devlet Bahçelî dibêje demokratîkbûna Sûriyê bi awayeke kurt û kurmancî dibêje demokratîkbûna Sûriyê dewleta Tirkiyeyê parçe dike ango hilbijartinên li herêmê wê Tirkiyeyê parçe bike. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêmê jî dibêje hilbijartinên şaredariyan mijareke navxweyî ya Sûriyeyê ye. Enqerê eleqeder nake. 11 Haziran'da sözde bölgesel seçimler yapılacaktır. Bu demokrasi ve yasa dışı seçim girişimi demek, Türkiye'nin bölünmesinde yeni bir etap, yeni bir aşama demektir. Suriye Kürt Ulusal... Demokrasiya cîranê min xerakirina welatê min e. Bi vê hişmendiyê dewleta Tirk li welatên cîranê xwe temaşe dike. Hilbijartina şaredariyan a li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Enqere xistiye nava taya metirsiyê. Meclîsa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî jî dibêje, mijara hilbijartinê karekî hundirîn e, Enqere eleqedar nake. Konseya Ewlekariya Netewî ya Tirkiyê MGK doh di civîna bi serokatiya Recep Tayyip Erdogan pêk hatî de carek din gef li herêmê xwar. Di encamnameya mijara rojeva civîna konseyê de hate gotin tişta pêwîst wê bê kirin. Rêveberiya Xweser jî di daxuyaniya xwe ya nivîskî de îşaret bi vê civînê kir û wiha got, Konseya Ewlehiya Netewî ya Tirkiyê Rêveberiya Xweser bi qutbûna ji Sûriyê tawanbar kir. Ew bi vê yekê rastiyan berovajî dike. Rêveberiyê bal kişand li ser herêmên Sûrî yên dewleta Tirk dagir kiriye ev tişt anî ziman. Li Idlib, Cerablus, Ezaz, Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî yên dewleta Tirk dagir kirin rojane siyasetên qirkirinê tên meşandin. Bi polîtîkaya li herêmê ferz dike Sûriyê perçe dike. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku têkilî û pirsgirêkên di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê de karê hundirîn e. Rêveberiyê da zanîn ku lidarxistina hilbijartinan mijareke girêdayî Sûriyeyiyan e, tu elaqeya wê bi ewlehiya Tirkiyeyê re nîne. Tabka, Afrin, Deyrezor, Rakka, Münbiç, Cezire başta olmak üzere. Beriya civînê MGK'ê jî Serokê Partiya Gel a Netewperest MHP'ê Devlet Bahçelî jî heman mijarê di civîna koma meclîsa xwe de anîbû ziman. Diyar e ENKS'ê bi dijberiya xwe ya hilbijartinê kariye rejîma Tirkiyê kêfxweş bike. Suriye Kürt Ulusal Konseyi'nin bu sözde seçimleri tanımayacaklarını ve boykot edeceklerini açıklaması da ayrıca ele alınmalıdır. Bahçelî boykota Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê ya ji bo hilbijartina şaredariyan jî bi kêfxweşî pêşwazî kir. Rêveberiyê da xuyakirin ku hilbijartin dê îstiqrar û jiyana aştiyane li Sûriyê xurttir bikin, wê roleke erenî di pêşxistina çareseriya siyasî ya giştî de bilîzin. Rêveberiyê dawiyê got, Em bang li gel û pêkhateyên herêmê dikin ku hilbijartinê bi ser bixin. Em dixwazin li herêmên xwe demokrasiya xwecihî pêk bînin. Belê bînerên hêja ev nûçeya ku me niha bi we re parve kirî yek ji hêmanên sereke û bingehîn yên girîngiya hilbijartina şaredariyên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê derdixe pêş ku çawa dewletên dagirker ji van hilbijartinên demokratîkbûyîna Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi hêrs dibin. Her têkildarî hilbijartinê ji nûçeya me ya dirêj dem ji we re pêşkêş bikin ew jî Meclisa Jinan a Partiya Sûriyê ya Pêşerojê bi semînerekê bal kişand li ser beşdarbûna jinan di hilbijartinê de. Di semînerê de hate gotin, Hilbijartin yek ji stûnên herî girîng yên demokrasiyê ye, girîngiya beşdariya hilbijartinan pêvajoya demokrasiyê piştrast dike. Li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê di 11 Hizêranê de hilbijartinên şaredariyan pêk tên. Meclisa Jin a Partiya Sûriya Pêşerojê di vê çarçoveyê de bi dirûşma Piştgirî û xurtkirina beşdariya jinan di pêşxistina pêvajoya hilbijartinê de panelek pêk anî. Panel li bajarê Qamişlo li Navenda Çand û Hunerê a Mihemed Şêxo pêk hat. Di panelê de mijarên bi serenavê Hevpeymana Civakî navika bingehîn a çareseriya aloziya Sûriyê ye û mijara duyemîn beşdarbûna jinan di pêvajoya hilbijartinê de dabeş kirin. Hevseroka Partiya Sûriya Pêşerojê Welîda Ebdurehman Silêman raporek derbarê girîngiya hilbijartinan de xwend. Di raporê de hat diyarkirin ku serkeftin û pêşketina ku îro hatiye bidestxistin mîrateya zêrîn e û got, Me ji nimûneyên xwe yên mezin, şervanên jin û şehîdên xwe yên bi rûmet ên di têkoşîna xwe de bi israr bûn wergirt. Hilbijartin yek ji stûnên herî girîng ên demokrasiyê ye. Girîngiya beşdariya hilbijartinan pêvajoya demokrasiyê piştrast dike. Di derbarê semînerê de berdevka Meclisa Qamişlo ya Jin a Partiya Sûriya Pêşerojê Welîda Hesen wiha anî ziman, Li tu cihî nedihat fikirandin ku jinên Kurd, Ereb û Suryan bibin yek, lê ev yek li Bakur Rojhilatê Sûriyê misoger bû. Niha tişta herî girîng hilbijartin e û di hilbijartinê de pêşengtiya jinê ye. Jinan di nava salên şoreşê de gelek serkeftin bi dest xist û îro bi hilbijartina şaredariyan re digihêje lûtkeyê. Îro bi pêşengtiya Kongra Star û Kombûna Jinên Zenûbya bi nasnameya xwe em beşdarî hilbijartinê dibin. Belê di çarçoveya pêngava cîhanî ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ku hatiye destpêkirin de êdî xebat hîna tê berfirehkirin. Her di vê çarçoveyê de vê carê piştî hevdîtinê bi 33 partiyên li herêmê re Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan ya Sûriyeyê berê xwe daye civînên ku wê bi eşîr û pêkhateyan re pêk bîne. Di vê çarçoveya xwe de jî di gera duyemîn a van civînan de însiyatîfê berê xwe da li gel Serokê Meclisa Eşîra Teyan. Di çarçoveya pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareserî, Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyê xebatên xwe didomîne. Piştî serdanên partiyên siyasî însiyatîfê îro dest bi serdana rûspiyên civaka ereban kir. Însiyatîfê li Qamişlo serdana Serokê Meclisa Êla Eltayî Hesen Abdurrahman kir. Di dema serdanê de ji rûspiyê Êla Eltayî Ehmed Bedran El Salim jî amade bû. Berdevkên Siyatîfê Ferzende Munzur têkildarî tecrîda girankirî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan û ferzkirina cezayên disiplînê agahî dan. Serokê Meclisa Êla Altay Hesen Abdurrahman jî diyar kir ku ew destekê didin însiyatîfê aliyên azadîxwaz û netewa Kurd. El Abdurrahman da zanîn ku hemû gelên li Rojhilata Navîn bi fikra Rêber Abdullah Ocalan di yek refê de ne. El Abdurrahman diyar kir ku Rêber Abdullah Ocalan karîbû peyama xwe bigihîne civaka êlan, eşîran û wiha got. Eşîr û êlên li herêmê jî gelek caran banga ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan kirine. Felsefeya wî ji bo mirovahiyê ye. Fikra Rêber Abdullah Ocalan giha wijdanê me. Em jî ji aliyê xwe ve li gorî wê rê li ber fitneyên li herêmê digirin. Rûspiyên ji êla Eltey Ehmed El Salim jî Rêber Apo weke rêberekî mirovahî pênase kir û ev tişt anî ziman, Divê ev zilma li hemberî kesayeta wî ji holê bê rakirin. Gera Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyê wê di rojên pêş de bi serdana rûspiyan civaka Ereban, meclis û dêrên Ermenî, Suryanî û Aşûriyan dewam bike. Endamê Konseya Rêveber a Koma Civakên Kurdistanê KCK Mustafa Karasu diyar kir. Helwestên kêm ên li dijî PDK'ê ji dewamkirina xiyaneta wê re dibe bingeh û got, pdk wê çiqasî xiyanetê bike lê li hemberî PDK'ê helwestek nayê nîşandan. Ev rewş pîvanên welatparêziyê jî kêm dike. Eger rewşek bê rexnekirin hebe ew jî helwesta kêm a li dijî PDK'ê ye. Endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê Mustafa Karasu li ser tecrîd û xiyaneta PDK'ê nirxandin kir. Mustafa Karasu destpêkê tecrîda li ser Rêber Apo nirxand û wiha got, Polîtîkaya li Îmraliyê tê meşandin qada bingehîn a polîtîkaya qirkirina Kurdan e. Yên ku polîtîkaya qirkirinê dimeşînin beriya her tiştî dixwazin ku îradebûyîna siyasî û civakî ya gel asteng bikin. Ji bo vê jî dixwazin rêxistin û lîderê vê tasfiye bikin ku li dijî qirkirinê têdikoşin. Karasu diyar kir ku divê gel berpirsyartiya xwe ya rexnedayînê bi cih bîne û got. Bêguman tekoşîna azadiyê ya ji bo Rêber Apo bi pêş dikeve. Gelê me dibêje eger Rêber Apo hîn jî dilgirtî be ev yek rexnedayîna me ye. Wê demê divê em berpirsyariya rexnedayînê bi cih bînin. Li çar parçeyên Kurdistanê û derveyê welat hîn bi rengekî çalak tevlî vê tekoşînê bibin. Mustafa Karasu anî ziman divê çalakiyên ku encam bi xwe re bîne bêne kirin. Bi çalakiyên ku xwe dubare dikin encam nikare bê bidestxistin. Lewma girîng e ast û bandora çalakiyan her roj hîn bêtir bê xurtkirin. Bi bangên li dewleta Tirk, CPT û Konseya Ewropayê encam nayê bidestxistin. Bêguman divê bêne teşhîrkirin, lê bi rêbazên afirîner divê bên peydakirin. Mustafa Karasu li ser êrişên dewleta Tirk û hevkariya PDK'ê jî nirxandin kir. Dewleta Tirk ji ber nikare encamê werbigire hewl dide PDK'ê tevlî şerê çalak bike. Mehên dawî armanca esasî ya serdanên li Bexda û Hewlêrê tasfiyekirina gerîlla bû. Dewleta Tirk projeya rêya pêşvebirinê dixwaze bike amûrekî wê yekê ku Iraqê tevlî vê armanca xwe bike. Endamê Konseya Rêvebir a KCK'ê Mustafa Karasu diyar kir ku helwesta li dijî xiyaneta PDK'ê têrker nîne û wiha bi dawî kir. Tevî ku pdk di vê astê de di nava xiyanetê de ye, ev helwesta li dijî PDK'ê têrker nîne, têkoşîn têrker nîne. Pdk wê ewqasî xiyanetê bike lê li hemberî PDK'ê helwest neyê nîşandan. Ev rewş pîvanên welatparêziyê kêm dike, xumamî dike. Ev yek ji bo têkoşîna gelê Kurd jî xeteriyeke mezin e. Eger rewşeke bê rexnekirin hebe ew jî helwesta kêm a li dijî PDK'ê ye. Helwestên kêm ê li dijî PDK'ê ji dewamkirina xiyaneta PDK'ê re dibe bingeh. Her bangewaziyên malbatên pêşmergeyên roj ku çekên xwe deynin jî dewam dike. Malbatên endamên pêşmergeyên roj bang li zarok û xizmên xwe kirin ku werin tevlî parastina xaka xwe bibin û gotin, Mirovê ku bi kêrî welatê xwe neyê bi kêrî tiştekê nayê. Dewleta Tirk a dagirker dixwaze komên pêşmergeyên roj li Herêmên Parastinê yên Medyayê bi cih bike û li dijî gerîlayên azadiya Kurdistanê bide şerkirin. Têkildarî wê, malbatên çekdarên pêşmergeyên roj bang li zarok, xizm û birayên xwe kirin. Welîd Taha Sebrî yê ji bajarê Qamişlo, birayê wî jî dema ku tevlî pêşmergeyên roj bûye heta vê kêliyê ew pê re neaxiviye. Welîd Taha Sebrî helwesta hemberî birayê xwe bi van gotinan anî ziman. Em qîma me dayê ser diçî. Çi nabê bira şirê bira ku jî çêbê. Em kam kurd bira ne. Ev çi nabê qebûl nakin. Ev tişt nabê. Ev gotê ku te jî berta ku nikarim ji min re tib ez jî wexî ez tu bera el bala xwe me ji du qut bûn. Me silav jî nema. Welîd Taha Sebrî diyar kir ku ew dixwaze birayê wî ji nava vê komê derkeve û bang li wî kir û endamên vê komê kir. Ev bêjin ev tişt çênabe û va memnûa va cilê xwe ji xwe kin û bine medenî û şerê birakujiyê çênabe. Faris Silêman jî birayê wî ev 12 sal in di nava pêşmergeyên roj de cih digire û bang li birayê xwe kir û got. Wela ez bangehayê min ji wana ke heye silah dênin û werin welatê xwe. Nekevin wecihê birayê xwe de yanî. Xelet e. Hûn bikevin wecihê birayê xwe de hûn ê biêşin yanî. Wan îtiraf jî dima bo dikin. Şerê birakujiyê nekin yanî. Silahê wa dênin. Banga min ji hemû ciwanê pêşmergeyê heye. Mihemed Elî jî bang li biraziyên xwe kir ku ji nava pêşmergeyên roj derbikevin û wiha axivî. Walla ê me em hêvî ji me hêvî dikin ino çi zarwê me wala zarwê çi însanê kurd berê xwe silah nedê birayê xwe yê kurd û biya dijmina nekin û em kurd in û dixwazin welatê xwe çêkin. Em naxwazin biya dijmina bikin û em berê xwe silah bidine çi kurê me çi kurê biraziyê me çi êdî berê wan bidine hevdû û hevdû bikujin. Rejîma dewleta Tirkiya dagirker ya ku di her alî de xetimiye, ji bo tenê serkeftinekê bi dest bixe êrişên xwe yên li ser herêmên parastinê yên medyayê hema bijim di nava salên dawiyê de êrişên herî dijwar pêk têne. Her di vê çarçoveyê de tenê di nava du rojên derbasbûyî de li dijî tunelên gerîleyan 67 caran çekên kîmawî û qedexekirî hatin bikaranîn li aliyeke din Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê bi daxuyaniyekê nasnameya gerîleyekî şehîd eşkere kir. Di serî de li Zap, Metîna û Xakurkê, dewleta Tirk a dagirker ku li herêmên parastina medya xetimiye, rojane bi dehan caran çekên kîmyayî bi kar tîne. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê bi daxuyaniyekê ragihand ku dagirkeran di nava du rojan de 67 caran çekên qedexekirî û kîmyawî li ser tunelên şer yên gerîla bi kar anî. Li gorî vê 27 û 28 ê Gulanê li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê tunelên şer yên li qada berxwedanê ya Girê FM'ê 63 caran bi gazên kîmyawî û sê caran jî bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Tunelên li qada berxwedanê ya Girê Cûdî û Girê Amediyê jî 12 caran bi droneyên bombebarkirî û carekê bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Di heman dîrokê de herêmên Xakurkê, Zap, Garê û Metînayê jî bi giştî 13 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. HPG ragihand ku li herêma Rojavayê Zapê 27 ê Gulanê hêzên gerîla dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê FM'ê, Girê Cûdî û Amediyê bi çekên giran û nîv otomatîk kirine armanc. 28 ê Gulanê jî li dijî dagirkerên ku li Girê Amediyê dixwestin pergala radarê bi cih bikin, çalakiya sekvanî hat kirin û pergala radarê hat bêkêrkirin. Li aliyê din HPG bi daxuyaniyekî cuda nasnameya fermandar Hewrê Çiya ku di meha Adara 2024 an de şehîd bû eşkere kir. HPG anî ziman gerîla şehîd Hewrê bê hesab û bê teredud xwe fedayî Rêber Apo kiriye û wiha got, Şehîd Hewrê jiyana sîstema modernîteya kapîtalîst nepejirand, ji Ewropa berê xwe da çiyayên Kurdistanê. Pir zû di gerîlatî û fedayîtiya Apoyê de bû pispor û bi îsrar û hewldana xwe serkeftinên girîng bi dest xist. Rêbertî felsefe û îdeolojiyê ku paradîgmayê ku daye me, ew îrade dida me. Ew îrade me de mezin dike ku em bikaribin hemberî vî teknîkê, hemberî vî dijminê bisekinin. Şerê me ne tenê hemberî ser Tirka ye. Yanî ev giştî NATO tê de ye. Karîzma NATO bila ketiye xeteriyê de. Bi domdarî HPG anî ziman Şehîd Zehewrê bi derbeyên giran yên li dijî dagirkeran bû mînaka şînber a fermandariya fedayî ya Apoyî û got, Bû yek ji fermandarên sembol a gerîlatiya modernîteya demokratîk û ji gelê xwe re bû hêvî. Ji ber wî jî dewleta Tirk vî salên xwe yê dawî jiyan dike. Yanî ev salê xwe yê dawî dixwaze çi destê wî de heye bi kar bîne ema encam nagire yanî ev ya 100% e. Dawiyê HPG sersaxî ji malbata şehîd û gelê Kurdistanê re xwest û soza bilindkirina têkoşînê da. Agahiyên derbarê nasnameya gerîlayê şehîd wiha ye. Muslih Qazîzada bi nasnav Hewrê Çiya li Ciwan Roj dayik bû. Adara 2024 an li Zapê şehîd bû. Rojnameya Jîngehparêz Green Report ku li Îtalyayê weşanê dike di rûpela xwe de qala êrişên kîmawî yên ku dewleta Tirkiyê berî gerîla bi kar tîne kir di nûçeya malperê de hate gotin, Artêşa Tirk bi çekên qedexekirî û bombeyên qirêj bombe li gerîlayên Kurdan dibarîne, mîna ku li Ukrayna û Xezayê cîhanê berê xwe daye aliyekî din. Artêşa Tirk bi çekên qedexekirî û bombeyên qirêj bombe li gerîlayên Kurd dibarîne. Mîna li Ukrayna û Xezayê. Cîhan berê xwe dida aliyekî din. Ya Gerînî Port Ît bi vê sernavê di rûpelên xwe de vê carê qala êrîşên kîmyawî yên ku dewleta Tirk li hemberî gerîla bi kar tîne kir. Rojnameya Îtalyayê hem weke çap hem jî weke onlaynê weşan dike û li Îtalyayê mînaka yekem e. Di nûçeya bi îmzeya Umberto Mazzantini de hat weşandin qala dirûtî û sûcên dewleta Tirk hate kirin. Umberto Mazzantini dibêje, Tirkiye ku welatekî NATOyê ye di navbera Rûsya û Ukranyayê de navbiyankariyê dike. Qirkirin û bombebarana derqanûnî ya ku Îsraîl li Xezayê pêk tîne şermezar dike, bang dike ku rêzê ji mafê xweserî û mafên dewletên Filistîniyan re bê nîşandan. Lê dema mijar dibe gelê Kurd tam berovajî vê yekê dike, li welatê xwe zilmê lê dike û digire, li Sûriye û Iraqê êrîş dike, dagir dike, bombebaran dike û dikuje. Heman çekên qedexekiriyên ku kesên din li dijî gelên din bi kar tîne êrîş dike û dibêje ku ew rêz nîşanî mafê kesên din dide ku bi xwe qedera xwe diyar dikin. Mazantînî bal kişande ser dîmenên ku ye ji starê roja 27 Gulanê têkildarî teqemenî û kîmyewiyên ku li dijî gerîla hatine bikaranîn. Mazantînî got, Li Xezza û Okranyayê mirov dimirin, lê me Kurdê çi zû ji bîr kirin ku bi dehan sal in li ser navê azadiyê tên kuştin. Bi baweriya ku em ê ji nedîtî ve bên, wê bê ceza bê hiştin û em ê bêhna kîmyawî ya şerê dagirkeriyê û îmhayê nekin, vê yekê dike. Belê bînerên hêja her bi gerîleyên Azadiya Kurdistanê em dewam bikin. Hikûmeta desthilat ya Îranê li dijî gerîleyê HPG rêgeş cezayê darvekirinê birî û ev biryar ji aliyê dadgeha bilind ve hate erêkirin. Li hemberî van sûc û kiryarên desthilata Îranê dayikên li herêmê bêhêrs in dayikan li dijî van sûcan bang li saziyên mafê mirovan kirin ku bi lez bikevin tevgerê. Cezayê darvekirinê ku ji aliyê dadgerê Îranê ve li gerîlayê HPG Edhem Ozdemîr bi nasnav Rêgeş hatî birîn ji aliyê Dadgeha Bilind ve hate erêkirin. Gerîla Rêgeş 23 Hezêrana 2019 li qada Kevirê Spî ya herêma Qeleniyê di encama şerê bi hêzên Îranê re bi birîndarî hatibû girtin. Dewleta Îranê piştî 33 mehên girtina Rêgeş ew derxist Dadgeha Şoreşê ya li bajarê Xoyê. Piştî darezandineke Kurd 15 Adara 2022 an cezayê darvekirinê lê hate birîn. Rêxistina Mafê Mirovan a Kurdistanê ragihand ku rêgeş li girtîgeheke Urmiyê tê girtin û cezayê darvekirinê ji aliyê Dadgeha Bilind ve hatiye erêkirin. Li hemberî vê biryara nemirovî a sûcên hikûmeta Îranê nerazîbûnên gelê Kurd û taybet dayikên şehîd û gerîla derketin pêş. Dayikên aşîtiyê yên Helebê bi daxuyaniyekê cezayê darvekirinê şermezar kirin û gotin, Cezayê darvekirinê ji aliyê desthilatdarên Îranê ve Ji bo belavkirina tirsê nava civakê ye. Ji ber ev darvekirin yekane riya wê a domandina desthilatdariyê ye. Lê bi cezayê darvekirin û girtina gerîlayên azadiyê wê nikaribin biryardariya me ya parastina mafên gelê Kurd lawaz bike. Dayikan sûc û cezayên darvekirinê şermezar kirin û daxwaz ji saziyên mafên mirovan kirin ku van sûcan rawestînin. وأثبتت بأنها قادرة على خلق حياة نضالية جديدة وتجاوزت بقدراتها الصعوبات. Meclisa Jinan a Malbatên Şehîdan yên li Qamişlo jî dijî heman biryara darvekirinê daxuyanî dan. Meclisê got li ser asta cîhanê ji ber van sûcan hikûmeta Îranê di rêza yekem de ye. Bi van sûcan sînorên mafên mirovan derbas kirin û kes deng ji xwe nayne. Her rêkxistina Efûya Navnetewî rapora xwe ya salane ya derbarê cezayên darvekirinê yên li ser asta cîhanê parve kir. Di raporê de hate diyarkirin ku ji sê parên darvekirinên ku di raporê de hatine tomarkirin yanî 853 kes li Îranê hatine kirin. Her wiha li gorî Rêkxistina Efûyê ya Navnetewî di sala 2022 an de li welatên Afrîkayê 298 cezayên darvekirinê hatine dayîn. Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî rapora xwe ya salane ya derbarê cezayên darvekirinê yên li cîhanê aşkere kir. Sala borî li cîhanê zêdebûneke mezin a cezayên darvekirinê hat dîtin. Rêxistina Efûyê amaje bi wê yekê dike ku piraniya bi darvekirinan li Îranê pêk tên. Li gorî danayên rêxistinê yên sala 2023 an hejmara cezayên darvekirinê zêde bûye. Di raporê de hat ragihandin ku di sala 2023 an de li 16 welatan herî kêm 1153 cezayên darvekirinê bi awayên cuda yên weke serjêkirin, gulebarana bi çek û bikaranîna jehrê hatine kuştin. Li gorî Rêxistina Efûyê ji sala 2015 an û vir ve ev rêjeya herî bilind e. Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî diyar kir ku di sala 2022 an de li cîhanê 883 cezayên darvekirinê pêk hatiye. Di sala 2023 an de 30% zêdebûneke di cezayên darvekirinê de hate tomarkirin. Her wiha hat diyarkirin ku ji sê parên înfazên ku di raporê de hatine tomarkirin yanî 853 kes li Îranê hatine kirin. Ev ji bo Îranê li gorî sala borî 48% zêde bûye. Hat diyarkirin ku beşeke girîng a cezayên darvekirinê yên ku li Îranê tên dayîn têkildarî sûcên siyasî û narkotîkê ne. Hat diyarkirin ku li Îranê koma herî zêde bandor li darvekirinê kiriye kêmîneya etnîkî ya Belûç e. Di raporê de hat gotin ku 20% kesên ku hatine îdamkirin Belûc in, tevî ku 5% nifûsa Îranê pêk tên. Piştî Îranê ku di raporê de di rêza yekem de cî digire, Erebistana Siûdî bi 172 darvekirinan di rêza duyemîn de, Somalî bi 38 darvekirinê di rêza sêyemîn de û Amerîka jî bi 24 darvekirinê di rêza çaremîn de cî digire. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Somalya jî li gorî sala borî bêhtir cezayên darvekirinê birîn. Li aliyê din li gorî Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî di sala 2022 an de li welatên Efrîkayê 298 cezayên darvekirinê hatin dayîn. Di raporê de hat destnîşankirin ku ev hejmar wê di sala 2023 an de bibe 494 û 66% zêde bibe. Hat destnîşankirin ku ji kesên ku li Erebistana Siûdî hatine darvekirin şeş jê jin in. Li gorî vê raporê, Erebistana Siûdî yekane welat e ku par kesên ku cezayê darvekirinê bi serjêkirinê li wan hatibû birîn, darve kiribû. Dema ku li welêt ji bo kiryarên weke revandin û destavêtinê cezayê darvekirinê dihate dayîn, kesên ku hikûmetê rexne dikirin jî rastî cezayên giran hatin. Di sala 2023 an de li Belarûsya, Japonya, Myanmar û Sûdana Başûr ku di sala 2022 an de cezayê îdamê sepandibû, înfaz nehatibû kirin. Li cîhanê heyan îro 144 welatên cîhanê bi qanûn an jî bi pratîkê cezayê îdamê rakirine. Em derbasî Başûrê Kurdistanê bibin, Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartinan ya Iraqê pêşniyar kir ku di pêncî Îlona 2024 an de hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê were lidarxistin. Komîsyonê diyar kir ku ew li benda bersiva Serokê Hikûmeta Demborî ya Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ne, lê heta niha jî Barzanî bersiva komîsyonê nedaye. في جميع مراحل الاستعدادات للعملية الانتخابية. Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartinên Iraqê derbarê diyarkirina rojeke nû ji bo lidarxistina hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê de daxuyaniyek belav kir. Li gor daxuyaniyê komîsyonê ji bo lidarxistina rojeke nû bo hilbijartinê nivîseke fermî ji Serokê Demborî yê Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re şandiye. Li gor nivîsê, Komîsyonê roja pêncê Eylûna 2024 an ji bo hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê pêşniyar kiriye. Komîsyonê ragihand ku wan ev pêşniyara xwe bi vê nivîsa fermî ji Serokê Demborî yê Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re şandiye û ew niha li bende bersivê ne. Lê heta niha jî Nêçîrvan Barzanî bersiva pêşniyara Komîsyona Hilbijartinê nedaye û tu rojeke nû ji bo hilbijartinê diyar nekiriye. Hêjayê gotinê ku biryar bû di dehê Hizêrana 2024 an de hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê pêk bihata. Lê ji ber nakokiya di navbera aliyên siyasî de lidarxistina hilbijartinê hatin rawestandin. Bi taybetî jî PDK alîgirê vê yekê bû ku hilbijartin werin tawloqkirin. Li gor çavdêrên siyasî PDK ji ber metirsiya xwe ya windakirina kursiyên parlamentoyê naxwaze beşdarî hilbijartinê bibe. Lewma PDK bêtirî du salan e ku ji bo cara pêncan hilbijartinê tawloq dike. Li aliyê din YNK, partî û rêxistinên din yên li Başûrê Kurdistanê jî di wê daxwazê de ne ku demek berî demekê hilbijartin werin lidarxistin. Hikûmeta Iraqê di wê yekê de bi israr e ku kampên li Iraq û Başûrê Kurdistanê hemûyan vala bike û koçber jî vegerin li ser cih û warê xwe. Her di vê çarçoveyê de vegera xelkê Şengalê ya ji bo cih û warê xwe jî dewam dike. Wezîra Koç û Koçberan ya Iraqê Îvan diyar kir ku bêtirî 300 koçber vegerîne ser cih û warê xwe yê Şengalê û got, Heta meha Tîrmehê wê hemû kampên koçberan yên li Iraqê bêne girtin û koçber wê vegerin li ser cih û warê xwe. Wezîra Koç û Koçberan ya Iraqê Îvan Feqey têkîldarî vekirina koçberan bo ser cih û warên xwe ji medyaya navxweyî re axivîn. Îvan Feqey got zêdetirî 300 koçberên ku ji derveyî kampan û komelgeha Şarya ya Duhokê dijiyan vegeriyane ser cih û warên xwe Şengalê. Vegerina van 300 koçberan bi Koordîneya Rêxistina Koçê ya Navnetewî ku alîkariya lojîstîk û serpiştiya proseya vegerê kiriye, pêk hatiye. Ev jî di çarçoveya plana wezareta me ye ji bo bidawîkirina koçberiyê di nava axa welat de pêk hatiye. Îvan Feqey teqez kir ku ew ê li ser hewlên xwe yên ji bo vegerandina hemû koçberên din bo deverên xwe û girtina kampan bi temamî berdewam in. Ji aliyê din ve di rojên derbasbûyî de Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê ragihandibû ku Komîteya Bilind a Alîkarî û Piştevaniya Koçberan biryarên girîng ji bo bilezkirina girtina kampan û vegera koçberan ji bo cih û warên xwe dane. Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê naveroka civîna Wezîr Îvan Feqey û Komîteya Bilind a Alîkarî û Piştevaniya Koçberan eşkere kir û wiha hate gotin, Di civînê de komîteyê çend mijar gotûbêj kirin. Her wiha me li ser mekanîzmaya pêkanîna plana wezareta me ya girtina hemû kampên penaberan di sî Tirmeha îsal de gotûbêj kir. Di civînê de biryar hate dayîn ku tedbîrên guncav ji bo bilezkirina vegera koçberan bistînin. Di civînê de teqezî li ser dayîna alîkariyên deryayî ji bo koçberan hate kirin. Ji bo van koçberên ku ji kampên Başûrê Kurdistanê vedigerin ser cih û warên xwe 4 milyon dînar hatiye veqetandin. Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê biryar da ku dosyeyê koçberan heta dawiya tirmeha îsal temam bike û hemû koçberan vegerîne malên xwe. Belê bînerên hêja niha jî çend nûçeyên ku hevalên me di tora nûçeyên me yên civakî de amade kirine em bi hev re lê temaşe bikin. Ji ber ku xwediyê hevpeymanekî civakî dixwaze di vê demê de. Li bajarê Amûdê Meclisa Jinan a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD civînek li dar xist. Civîn bi dirûşma Birêxistinkirina jin û civakê misogeriya azadiya Rêber Apo ye pêk hat. Di civînê de rewşa siyasî, rola jinê, xebat û karên ku hatine kirin hatin xwendin û nîqaşkirin. Di civînê de kesên axivîn destnîşan kirin ku heta dawiyê wê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tê bikoşin. Ji bo çi di zîndanê de ye? Rêber Apo çima girtine? Rêber Apo çima dixin tecrîdê? Ev ne hemû pirs in. Her kes ji xwe pirs bike ye û bersivê wê pratîk bide ye. Civîn bi nerînên beşdaran bi dawî bû. Yan ji hêla parêzerê wî ku her rutbê, her nêzîkatiyê hevdîtinê timî yan bi rengekî bêje ji bo dîsîplînê, ji bo na yanî timî hiceta derdixe. Yekîtiya Şaredariyên Bakur Rojhilatê Sûriyê li Kantona Dêrazorê dest bi sererastkirin û zivitkirina riyên xirab yên di navbera gund û bajaran de kir. Li kêleka vê peyareyên li kantonê jî têne sererastkirin. Hevserokê Komîteya Xebatan a Yekîtiya Şaredariyan Wehab Elbeşar derbarê mijarê de destnîşan kir ku xebatên wan ji rojavayê kantonê dest pê kirine. Elbeşar anî ziman ku şaredariyê riyên çandiniyê yên li rojavayê kantonê bi kevirên hûr dadigirin û sererast dikin. Her wiha piştî bidawîkirina xebatên sererastkirinê yên li rojavayê kantonê wê dest bi sererastkirina rê û peyareyên bakurê rojhilatê kantonê bikin. وحيث بدأ المشروع في ريف دير الزور الغربي بداية من منطقة مجنينة. Yekîneya Avê ya bajarê Mensûrayê Kantona Tebqayê projeyek ku ava vexwarinê dide nêzî 10,000 kesî li gundê El Aliya bi dawî kir. طبعا احنا تدشين المشروع صار من 10 ايام وانتهينا الحمد لله رب العالمين من Derbarê projeyê de çavdêrê projeyê Sayil El Xidban axivî û got, Projeya ava gundê El Aliya bi kişandina avê ji stasyona pompekirina avê ya El Hûra heta ber bi avê ve hatiye destpêkirin. Proje wê di nava şeş mehan de bi dawî bibe. Ev proje Yek ji girîngtirîn projeyên stratejîk li navçeya Tebqayê tê dîtin. Her wiha barên malbatan di kirîna avê de jî sivik dike. Bi dirûşma Ji bo xwînerên herî jêhatî, Desteya Çand û Hunerê ya Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Minbicê hin xwînerên serkeftî xelat kirin. Xelatkirin li Pirtûkxaneya Mihemed Milna Xezel a navçeya bajêr û bi beşdariya rewşenbîr û nivîskarên kantonê pêk hat. Xwînerên hatin xelatkirin par pirtûkek stendibûn û dest bi xwendina wê kiribûn. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimênin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.